خویایە کو ترێ li pêşiya ciwanên Sûrî ji bilî koçberî an qebûlkirina karê bi mihaneyên erzan neman. Li bajarê Mêrsînê Kamîraya Orient News nerîn û helwesta hejmarek ji karkirên Sûrî yên wek wan bi hezaran hene ku li bajarên Tirkî belav bûne şûpand. Lê ji bilî buhabûna pêdeviyên jiyanê û kêmbûna mihaneyên karkirên Sûrî ew kes nikarin ku pariyekî nan ji malbatên xwe re peyda bikin ji ber ku mihaneyên wan tenê têra kesekî dikin. Royê 25'in yani meytê şaş hafsı derkin şaş hafsı jî Tirkiyên avêtiş derkin. Virja awda Sûriye nexweş e yani para dixwin onokê min ciyek min bar da parê min 1500 li cameeyên bidin nedin nizom. Lê li aliyekî din hin ciwan dibînin ku Tirkiye yek ji welatên sereke ye ku bajarên xwe ji Sûriyan re vekir û ew tevlî civaka xwe kir û derfetên kar ji wan re peyda kir. Di nav bazirganên Tirkî de hin baş hene. Lê mixabin çiqas têkiliyê wan bi karkirên Sûrî re baş bin, mihaneya ku didin me hin dikin û di vê yekê de em zelimîne. Ciwanê Kurd ê bi navê Riyad Melle Nasen mamosteyê dibistanê ye ji Kobaniyê koçî Mêrsînê bû û aniha di xwarîngehekê de kar dike. Me çiqas kir dago em karibin jiyana xwe berdewam bikin lê xwediyên kar mihaneyên me bi temamî nedan me herûha karkerên Tirk dikarin îcazê bibin lê em nikarin ji bo kar ji dest me nere. û ji bo em rastiyê nas bikin em derbasî şaredariya Mêrsînê bûn û me çend pirs ji pirsên karkirên Sûrî ji cîgera serokê şaredariyê Sebahet Genç tarî kirin. Çok Suriyeli savaş mağduru bulunmakta. Em dizanin ku karkirên Sûrî rastî zilmê tên û bi rastî ta roja îro me nikarîbû ku mafê parastina tenduristî ji wan re peyda bikirana. Dema pereyên me nadin me em li wan gilî dikin lê em ti encaman bi dest naxînin ji ber ku herdem mav bi destê kesên Türk e. Di heman mijarê de tarî û derbarê mafê karkirên Sûrî daxuyanî kirin ku di dadgehên Tirkî de tu ferq di navbera kesên Sûrî û yên Tirkî tune ye. Her kesekî Sûrî dikare şikayetên fermî li dadgeha bajêr bike. Lê di heman demê de mixabin ta îro hikûmeta Tirkî ti biryarên fermî bo parastina mafê wan karkiran dernexistiye. Her wiha ti çare li pêşiya karkir, ciwan û xwendekarên Sûrî neman ji ber ku hemî derî li pêşiya wan têne girtin û ew hewl didin ku li welatekî ji xwe re bigerin. Riyad Elî, Orient News, Mêrsîn.